Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re min ku Rebbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rê Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê heta roja dawiyê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. 27 heyva Muharremê ji sala 1443 piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got çarê heyva Îlonê ya ji sala 2021 roja Sebtê. Roja Şemiyê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin gelê temaşevana. Îro mijara me di derheqê tewhîdê de ye. Di derheqê kelîma tewhîdê La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelîma şehadetê eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Di derheqê îlah, di derheqê Reb, mana Reb çi ya, mana îlah çi ya, şirk çi tişt e, tewhîd çi tişt e, Tağût kî ye, çi kesek in? Em ê înşallah di derheqê vê de em ê sohbetekê înşallah em ê bikin. Şertek ji şertê Îslamê ê ewil û girîng û yekemîn ew e ku em bêjin La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Yekî ne musliman bê, yekî kafir bê, ew ê bi çi bibê musliman? A bi vê kelîmê. Ku bê eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Gelo êdî mana vê çi ya? Yanî divê ku vî tiştî bawer bikê. Tişta ku di vê gotinê de, di vê kelîma şehadetê de Derbas dibe divê ku wî tiştî bawer bike. Ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye pêxemberê wî ye. Ji Allah pê ve îlahê heq nînin. Êdî mana îlah çi ye gelî temaşevana gelî muslimana gelî xwişk û birayên hêja? Îlah ew kesê ku me jê re taet û îbadet û teslîmiyetê dike. Îlah ew ê ku me emr û fermanê wî qebûl bike û jê re serê xwe bitewêne. Îlah ew e. Tu ji emr û fermanê kê re îtaetê bikê, tu ji emr û fermanê kê re serê xwe bitewênê, teslîmiyetê bikê te wî kire îlah ji xwe re. Îbadet mana wê ev e yanî. Îbadet ne îlah li mêjkirin yan tu jê re herê secda, ne îlah û tenê ya. Îbadet taet û teslîmiyeta ji emr û fermanê hinek kesa re. Heger tu ji taetê Yanî tu ji emr û fermanê Allah Teala re ji qanûn û nîzam û şerîeta wî re tu teslîm bibê serê xwe bitewênê ew te Allah kire îlahê xwe. Heger ji xeyrî Allah însanekî weke xwe beşerek tu ji emr û fermanê wî re qanûn û nîzamê wî re tu teslîmiyetê bikê mana ku te wî kire îlahê xwe. Ji xeyrî Allah Yê ku qanûna çê dikin zehf in. Ji xeyrî Allah yê ku dawa yonetimê û hakimiyetê dikin zehf in. Evana her yekê îlahek in. Lê belê îlahê sixte ne. Divê ku em çi bikin? Em van îlahê sixte em ji wan re bêjin la. Mana la çi ya? Yanî ez red dikim, ez qebûl nakim. La îlaha, ez ti îlahekî qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Yanî ez Allah tenê Rebbê alemê ez wî ji xwe re îlah qebûl dikim. Yanî ji emr û fermanê wî, qanûn û nîzam û şerîeta wî re û tişta ku pêxemberê wî ji me re aniya em wê qebûl dikin, em ji wê re îtaat û teslîmiyetê dikin. Mana îlah ev e. Fîrewnê Misrê. Digot ez îlahê we me. Ji giregirê serayê re, ji wan wezîrê xwe re ê di seraya wî de û ji miletê Misrê re ev gotin digot, Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahne we hebin. Yanî digot îlahê we ez im. Û carekê dî jî digot, Ana Rabbukumul A'la. Digot, Ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Firewnê Misrê, yonetîciyê Misrê, serokê Misrê, mezinê Misrê digot, Ez îlahê we me, ez Rabbê we me. Gelo êdî bi çi manayê digot ez îlahê we me, ez Rabbê we me? Bi mana yanî ez ê emr û fermana li we bikim, ez ê hakimiyetê li we bikim, ez ê qanûn û nîzama li ser serê we çêbikim. Ha bi wê manayê digot, milet jî bi wê manayê fêm dikir. Ne bi mana ku yanî min we xuliqandiya, min we ji tunebûnê çêkiriya, ez baranê ji we re dibarênim, ez geya û dexlê û fêkî û teama ji we re şîn dikim, ne bi wê manayê digot. Lewra Firewn jî dizanîbû ku vî tiştî nikarê bike û miletê wî jî zanîbû ku vî tiştî nikarê bike. Firewn jî însanekî weke wa ye, ew jî ji dê û bavekî çêbûye, tî dibe, birçî dibe, xewa wî tê, tirs lê çêdibe, kêfxweşî lê çêdibe, adizî lê çêdibe, ew jî tî dibe, birçî dibe, bêxew dimêne. Mana îlahê we me ji Rebbê we me, yanî hûn ê îtaet û teslîmiyetê ji qanûn û nîzamê min re hûn ê bikin. Ha li ser van gotinê Firewn, got Firewn got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me, Rebbê alemê Mûsa pêxember û Harûn pêxember, her du birayê hev kirine pêxember û şiyandine cem Got Îzheba îla Fîr'ewna. Got herne ba Fir'ewn, ba yone mezinê Misrê, Fir'ewnê Misrê yanî ew mezin û serokê Misrê navê wa digotin Fir'ewn, navê wa. Taxa vî Fir'ewnî ji heddê xwe derbas kiriye, bûye taxût. Taxa yanî ji heddê xwe derbas kir. Taxût mana wê kî ya? Ê ku heddê xwe derbas dikin. Yanî tişta ku ne heqê wa ye bi dest têxin. Ya vî Firewnî çilo heddê xwe derbas kir? Îlehtî û Rabbîtî yanî hakimiyet û mezinatî û qanûnçêkirin ne heqê wî bû, ew heq ji xwe re dît. Ji xwe re qebûl kir. Êdî Rebbê Alemê ji Mûsa pêxember û Harûn pêxember re got ku hene ba Firewn, lewra vî Firewnî ji heddê xwe derbas kiriye, bûwe taxût. Naxwe kî ji xêrî Allah Teala qanûna wî bê ez qebûl nakim. Rabe qanûna Allah Teala red bike, înkar bike, qebûl neke û ew qanûn û nîzam û sîstemekê, yasayekê li ser milet çêke, heqê qanûnçêkirê ji xwe re bibîne û berê milet bide va qanûn û nîzamê xwe, ew dibe taxût, ew dawa îlehtiyê dike, ew dawa rebbîtiyê dike. Bê çawa Rebbê alemê ji Firewn re got, got taxa, Ji heddê xwe derbas kiriye ew jî heddê xwe derbas dikin. Bê çawa Mûsa pêxember û Harûn pêxember çûne cemê dawa wî kirine bal dînê heq Allah tenê va got were îlehtiya Allah qebûl bike Rebbê te Rebbê me Allah a ne tu wî. Divê ku naxwe alim warisê pêxember a divê ku her tim ew jî herne huzûra Taxûta hene seraya we û ji wa re bêjin, werin bêjin La îlahe îllallah, îlahtiya Allah tenê qebûl bikin. Her çiqat tu bi devê xwe nebêjî jî filan kes îlahê min a, her çiqat tu bi devê xwe nebêjî filan kes Rebbê min a, gava te qanûna Allah te qebûl nekir û te çû qanûna wî însanê weke xwe, te qanûn û nîzama wî te ji xwe re qebûl kir, Te heqê qanûnçêkirinê te da wî, te wî kire îlahê xwe, te wî kire Rebbê xwe. Rebbê alemê dibêje çi? Înîl hukmu îlla lillahî. Hakimiyet, hukmkirin yanî qanûnçêkirin ne ji ti kesî re ya, îllallah, îlla ji Allah re ya. Ê de key dî niha mêzênin dewletê dinyayê bi yek carê dibêjin çi? Divê hakimiyet ji millet re ya. Rebbê alemê. Ku alem ji tunebûnê xuliqandiye dibê Rebbê we ez im hakimiyet ji min re ye, ew dibê na wela hakimiyet ne ji te re ye ji milet re ye. Yanî milet dikine îlahê xwe dikine Rebbê xwe. Milet xwe bi xwe xwe dike îlah xwe dike Rebb. Rola Allah rola îlahtiyê û Rebbîtiyê ji xwe re dibînê. Êdî milet jî wekîlê xwe radikin, wekîla ji xwe re diveqetênin, dibê bila ev wekîlê me ji dêl me ve hakimiyetê bikin, qanûn û nîzama çêbikin. Allah vê qebûl nake. Rebbê alemê dibê wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Allah tu kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Yanî kesî nabê were tu jî hakimiyetê li ser erda min hakimiyetê bike qanûna çêka Rebbê alemê qebûl nake. Bê çawa em yönetima mala xwe ya şirketa xwe, fabrîka werhasil dera ku di bin kontrola me de ye, bê çawa em hakimiyeta wê de, yönetima wê de em natine destê kesî, em nakine destê tu kesî de, Rebbê alemê jî qebûl nake ku kesek li ser erda wî qanûn û nîzama çêke û emr û fermana bike. Bê çawa tu dewletê dinyayê qebûl nakin ku miletê wa li bajarekî li gundekî komek milet rabê ser xwe û bê em vê qanûna vê dewletê qebûl nakin em ê qanûnekê anayasakê derxin. Bê çawa dewlet vê darbe qebûl dike di eleyê xwe de dibê we darbe li min kiriye. Vê qebûl nake ji wê koma însan e. Komek însan radibê dibê em ê qanûnekê çêkin dewlet dibê wela we darbe kir. Dewlet wa teror îlan dike, bi ware şer dike, wa herb bi ware dike. Êdî evan dewletê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dinya hemû jî dewletê wê qanûna Allah Teala vê Quranê qebûl nakin, ew jî li ser erda Xwedê darbe li qanûna Xwedê dikin. Vê çawa dewlet qanûnekê derdixê, miletê wê jî wextê ku wê qanûnê qebûl neke bê ez ê qanûnekê çêkim bê çawa qîma wê dewletê nayê. Dewlet qebûl nake. Eynî wilo Allah Teala jî qebûl nake ku serokek, însanek, dewletek rabe bê ez vê qanûnê qebûl nakim, ez ê qanûn û nîzama çêkim. Ew dewlet jî li hember Allah Teala, li hember qanûna wî asî ne, li hember qanûna wî dibine muşrik, şirîka jê re çêdikin. Şirîk çêkirin ev e. Şirk jî zulma mezin e. Rabbê alemê dibêje çi? Sûretê Luqman ku Hezretî Luqman şîret kurê xwe kiriya û Xwedê behsa wî ji me re dike. Dibê ya ya buneyya la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Ey kurkê min û şirîka ji Allah re çêneka lewra şirk zulma mezin e. Zulm çi bû gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja? Tiştekî ku ne heqê te bê Tu ji kê destê xwe de. Tu ji yekî bistênê, mesela ev zerik, ev tas ya te bê ez ji te bistênim. Ya ya min bê tu ji min bistênê. Tişta ku ne heqê te bê tu bi dest bêxî. Îro şirk çima zulma mezin e? Ji ber ku hakimiyet, qanûnçêkirin, îlehtî, Rabbîtî heqê Allah Teala ye, hinek însan, hinek ebdê Xwedê radibin wî heqê Xwedê, wî hakimiyetê ji Xwedê distênin, wê îlehtiyê û Rabbîtiyê ji Xwedê distênin û didine xwe, didine hineke din, ava heqê ku ne heqê wa bû bi destê xistin. Eva bûne zalim, zulma mezin kirin. Bê çawa tirabê vê tasa ku destê min de ye, ev tas ya min e tu ji min bistênî, ez ji te bistênim ya te bê û ez ji te bistênim bê çawa zulm e? Ev zulmeke ku em xwe bi xwe lev dikin, însan lev dikin, ez zulmê li te bikim, tu zulmê li min bikî. Yanî ez heqê te ji te bistênim yan te heqê min ji min bistênî bê çawa ev zulm e? Ku êdî însan rabin Li ser erda Xwedê heqê Xwedê ji Xwedê bistênin. Yanî hakimiyetê ji Xwedê bistênin. Îlahtiyê û Rabbîtiyê ji xwe re bistênin, ji Xwedê bistênin bê bila ji me re bê. Ew jî zulma mezin dikin. Ew jî zulm e û zulma mezin e. Haydî halê hazir miletê dinyayê, dewletê dinyayê hemû bi yek carê vê zulma mezin dikin. Li yek dewletê dinyayê qanûna Allah Teala ne hakim e. Hemû dewletê dinyayê hemû zulma mezin dikin. Yanî hakimiyeta Xwedê ji Xwedê standina hakimiyeta xwe kirine dewrê de. Qanûna Allah Teala betal kirine, qanûna xwe kirine hakim. Yek dewleta İslamê halê hazir di dunyayê de tune ye. Yek dewleta İslamê halê hazir di dunyayê de tune ye. Ev dewletê Rojhilata Navîn navê wan dewletê İslamê ye. Lê virra ew ne dewletê İslamê ne. Hemû dewletê layıqliq in, dewletê komünîzm in, dewletê sosyalîzm in, dewletê demokrasî ne. Îslam layıqliqê qebûl nake. Îslam demokrasiyê qebûl nake. Îslam komünîzmiyê, sosyalîzmiyê qebûl nake. Îslam dînê Allah Teala ye. Allah Teala ji Îslama xwe, ji qanûna xwe pê ve qanûna ti kesî qebûl nake. Bê çawa her xweyî mal di mala xwe de tu xwediyê mala xwe yî. Bê çawa Ti kes di mala xwe de ji qanûnê xwe pê ve, ji quralê mala xwe pê ve, ji rêbazê mala xwe pê ve qebûl nake ku kesî dî were di mala wî de rêbaza û rêçika û qanûn û nîzama dênê bê çilo qebûl nake. Di şirketa xwe de, di fabrîqê de wî cihê îş û karê xwe bê çawa tu qural û qaîde û rêbazê xwe pê ve tu yê ti kesî dî qebûl nake. Allah Teala jî li ser erda xwe Ji dînê xwe, dîn mana qanûn, ji qanûn û şerîeta xwe pê ve ti qanûneke dî qebûl nake. Ne layîqliqê qebûl dike, ne komûnîzmiyê qebûl dike, ne sosyalîzmiyê qebûl dike, ti dîn û baweriyê qebûl nake. Li cem Allah Teala dînekî bi tenê heye ê meqbûl. Inne dîne indallahil îslam. Muheqeq dîn yanî qanûna li cem Allah meqbûl îslam a. Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin wewe fil axîretî mînel xasirîn ew roja qiyametê di axiretê de ji wan kesê ku di xisarê de ne. Ji wan kesê xisarkêş in. Ê ku xisar dikin ew jî ji wa kesa ye. Bi milyona dîn û bawerî hene. Avana hemû yek millet e. Kufr yek millet e. Navê wî êzîdî bê, mecûsî bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê, layîqliq bê, demokrasî bê, hîndûîzm bê, konfîçyîzm bê, şîntoîzm bê. Welhasil çi dibê bila bibê hemû xeyrî îslam. Dibê kufr. Kufr yek millet e. Yek millet e. Îslam va qebûl nake. Heger dewletek di nava xwe de ji qanûna xwe pê ve qanûneke dî qebûl dike, dewleteke wilo heye. Tu serokê dewletekê bê, te qanûnek çêkiriya, miletê te li ber te rabê bê ez ê qanûna te qebûl nakim, ez ê qanûnekê çêkim, tê qebûl kê? Tu kes dewletê dinyayê qebûl nake. Mêvanê te were mala te, te deriyê xwe ji mêvanan re vekiriya, tu xizmeta wa dikê, îkrama wa dikê, qenciya wa dikê, qenciyê ji wa re dikê. Di mala te de biya te nekin, Quralê te nêne cih, rêbazê te, prensîbê te, qanûnê te nêne cih. Tê wa di mala xwe de hewênê. Tê izn û destûrê bidê ku di mala te de bi ser û dilê xwe bin. Na. Allah Teala jî qebûl nake ku ebdê wî di mala wî de, di dinyaya wî de bi ser û dilê xwe bin. Çênabe. Divê layîqliq mana layîqliq çi ye? Ilmanî. Ilmanî. Layîqliq yanî ilmanî. Divê bila Allah yanî dîn alaqa xwe bi îş û karê dewletê newênê. Ya Rabbê alemê dîn, qanûn şiyandiya Rabbê alemê dîn şiyandiye ku alaqa xwe ji heyat û jiyana me bênê. Ev dîn yanî ev qanûn Rabbê alemê Quran ji pêxember Muhammed pêxember re şiyandiye aleyhî selatû weselam ji bo çi? Qanûn hemû li ser însanan e. Bê çawa însanek qanûna çêdike li ser însana? Rabbê alemê qanûn çêdike ji me însanan re. Divê bila Allah Rabb. Allah Teala bila eleqa xwe bi heyata me newênê. Yaw tu çima eleqa xwe bi heyata însana tênê bila Rabbê alemê eleqa xwe bi ebdê xwe newênê. Serok û mezinê dewletê dinyayê dibe em ê qanûna çêkin. Em ê eleqa xwe bi xwarina te, bi cilê te, bi ticareta te, bi her tiştê te bênin. Lê bila Allah eleqa xwe me newênê. Yaw Xwedê Teala ev qanûn şiyandiya behsa ticaretê dike. Ticaret tê çilo çêkê Allah behs dike. Tê ticareteke çilo kê. Çi kirê çi firoşê, çawa kirê çara çilo bifiroşê. Îslam qanûna Allah eleqa xwe ji ticareta te têne, danûstandin, ticaret. Allah elaqa xwe ji xwarina te têne ji vexwarina te. Tê çi bixwê, tê çi nexwê. Tê çi vexwê, tê çi nevexwê. Kengî tê bixwê, kengî tu naxwê. Kengî tê vexwê, kengî tu navexwê. Îslam elaqa xwe ji xwarin û vexwarina te têne. Îslam elaqa xwe ji cil û bergê te têne. Zilam wê çawa cilal xwe kê, pîrek wê çilo cilal xwe bikin. Cilê çawa wê li xwe bikin? Îslam eleqa xwe bi cil û berga tênî. Her kes bi serê xwe nikare bê keyfa min ji kîjan cilî re werê ez ê wê cilê li xwe kim. Çênabe. Cila keyfa te jê re werê tu nikarî li xwe kî. Cileke ku Rebbê alemê musaade, izn û destûr pê nedabe tu wê cilê nikarî li xwe bikê ey zilamê misliman, ey pîreka misliman. Zewac, wê çilo çêbê çawa çênebê, tê bi kêre zewicê tu bi kêre nazewicê, Rebbê alemê eleqa xwe bi zewaca me tênê. Berdan, wextê ku cana êdî jin û mêr hevdu berdin, berdan dibê ku li weke îslamê bê. Mîras, Rebbê alemê eleqa xwe ji mîrasê tênê. Mîras heqê kê ne heqê kê ya. Behra filan kes û çiqas e, ya bav çiqas e, ya kur çiqas e, ya dê çiqas e, ya jinikê çiqas e, ya mêr çiqas e, ya kur çiqas e, ya keçê çiqas e, ya biraya çiqas e, ya kê heye ya kê nîna. Îslam eleqa xwe ji mîrasê jî tênê. Ceza, yanî wextê ku yek tiştekî bike cezayî bila çi bê? Diziyê bike cezayî wî çi ye? Zinayê bike bila ceza hebê nebê? Yek yekî bikuje cezayê wî bila çi bê? Rebbê alemê eleqa xwe ji hemû tiştî tênê. Ê layîqiliq ilmanî dikeve dewrê de dibê na welat bê bila dîn eleqa xwe bi îş û karê me newênê. Yanî ewan însan e, ewan serok û mezin e dibê em ê qanûna çêkin Lê bila îslam yanî dîn dînê Allah Teala bila eleqa xwe me newênê. Ya çawa çêdibe ya? Naxwaze ê me mala te mêhvan tu xwediyê malê ez ê bê eleqa xwe bi min newêne. Ji îşê min neştexile. Ez vê malê de çi bikim çi nekim esil ez im. Tê qebûl bikê. Ez mêvanê te me. Te deriyê xwe ji min re vekiriye. Ez ê me mala te mêvandarî û eleqa xwe bi min newêne. Xizmeta min bike. Îkrama min bike, xwarin û vexwarin û bê çi îhtiyacê min heye bêne dêne ber min û êdî eleqa xwe bi min newêne. Ji min neştexila. Tê qebûl kê? Kes ji me qebûl nake. Ê em jî eynî wilo ji Allah re dibêjin. Îro dewletê dinyayê ê layîqliq, ê komûnîzm, ê sosyalîzm, ê layîqliqê, ê demokrasiyê ji Allah re dibêjin dibê eleqa xwe me newêne. Qanûna te em qebûl nakin. Rebbê alemê dibê, Eyehsebul însanu en yutreke suden. Ma qey însan hesêb dike ku î serberdayî bê bi ser û dilê xwe bê. Hema çi bike çi neke esil ew a. Çênabê. Tamam. Demokrasî. Îslam demokrasiyê qebûl nake. Demokrasî çi ya? Hakimiyeta ji milet re ya. Yanî milet bi xwe bi xwe bila qanûnê xwe çêkin, hakimiyeta xwe bikin. Rebbê alemê dibê na. Dibê înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re îla ji Allah re ya. Hakimiyet ji Allah re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Xwedê Teala kesî hukmê xwe de nake şirîk. Ela lillahil xelqu vel emru. Rebê alemê dibê hişyar bin. Çêkirin jî ji Allah tenê re ya û emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ya. Tamam. Yanî bê çawa di çêkirina erd û azmana de, di çêkirina van stêrka, roj û dar û ber û hê ji te re geya û fêkî û taam, heywanat, kurmik, kêzik bê çawa di çêkirina va tişta de kes nebûwe şirîkê Allah, Allah kes nekiriye şirîkê xwe. Eynî wilo. Xwedê Teala di qanûnçêkirinê de jî di hakimiyetê de jî kesî nake şirîkê xwe. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Ela lillahil xelqu wel emru. Çêkirin jî ji Allah tenê re ya û emirkirin jî ji Allah tenê re ya. Ew ê emr û fermana bike. Ew ê emr û fermana bike. Divê ku em vê dê zanin. Mana la ilahe illallah çi ya? Yanî ji Allah pê ve em ti îlaha qebûl nakin. Belê gelî temaşevanan. Gelî xwişk birayên hêja ka zênekê di pirsê we mêzênim. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalê ku selam dana em ji ware dibêjin. Aleyküm selam. Halê hazir li ser erda Xwedê ev nêzîka 150 200 saleka ku şerîeta Xwedê, hakimiyeta Xwedê Teala, qanûna wî ne hakim e. Îro halê hazir ti dewletê dinyayê şerîet nîne. Şerîet mana Quran yanî dînê Allah. Şerîet mana qanûna Xwedê Teala. Halê hazir li ti dewletê dinyayê şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê ne hakim e. Hinek orgut morgut derketine ser navê Îslamê hereketina dikin ewana vir in. Ewana ji bo ku Îslamê di çavê millet de reş bidine nîşandan, pîs bikin, bi pîlaneyê Amerîka û Îsraîl û kafira projeke wa ya li ser navê Îslamê bi vira hinek orgut morgutinin cema derxistina û êdî wê zulmê bikin weke IŞIDê, DAIŞê derket û çû zulm li kurmanca kir û miletê kurmanc ji xwe misilman in. IŞIDê çû li ser navê Îslamê welatê wa dagir kir û wan kuştin û talan kir, welatê wa wêran kirin, xira kirin, deqene miletê Kurd ji Îslamê êdî sal bê bê wela Îslamê ev zulma helme kir. Nexêr. Ew ne şerîet, ew ne Îslam e. Ha. Heger Îslam bana wê çûbana bi kafira re bi Amerîka û Îsraîl re wê şer kiribana. Fêmû? Ya û devera ku Amerîka tê de bê. Ev 20 sal e meze di wî welatî de di Iraqê de ya. Di wir de ya. Çawa musade dike ku di rojekê de hema wilo orgutek derket û ser navê Îslamê. Virra tev wê derxist, wa derxist. Û hinek hevalê wê wana derxist. Bi hev re derxistin, evana ti eleqa wa û Îslamê bi hev re tune ye. Belê. Gelî temaşevanan mijareke dî jî dixwazim ji we re bêjim. Li ser mesela tembûrê. Ez dixwazim vê mijarê jî bême ser ziman. Gelî temaşevanan. Şerqî, kilam, stran, hozan, dengbêj, stranbêj, şerqîcî, sanatçî filan bêvan navê wa êdî bê çi ya. Her kesekî navekî li wa tênî. Çi bi kurmancî, çi bi erebî, çi bi tirkî, çi bi îngilîzî, almanî, fransizî ferq nake. Şerqî, dengbêjî, kilam. Evane hemû ê ku vî sinetî dikin van hunermenda, va sanatçiya, va şerqîciya, va dengbêja, va stranbêja. Rebbê alemê di Quranê de suretê Şuara ayet 204 ayeta 204 dibê we şuarao yettebi'uhumul gawun dibê heçî şair in ê gawun ê ji rê derketî didine pey wa û li pey wa diçin wan dişopênin. Yanî van sanatçî û dengbêj û hunermend û stranbêj û kilambêj sanatçî û şerqîciya însanê ji rê derketîna ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Divê ya Muhammed ma tu nabînê xwe di her niwalê de noq dikin. Yanî di nav helbestê wa de, di nav şîîrê wa de, di nav şerqiyê wa de, di nav kilamê wa de her texlîtê pîsîtî û heramiyê heye. Peymo gelî temaşewana. Gelî xwişk û birayên hêja. Tu dimêzênê di telefona her kesî de, di mala hemû kesî de, di televîzyonê de bê, di erebê de, li taksiyê, li seyara, tu li ereba siwar dibê, tu li taksiya siwar dibê, tu herê dikanê, tu herê mexazê, tu herê şirketê, tu herê ku derê, heme li şerqiya tahol û tembûr û zirna û ev ya heram e guneh e. Sinetekî pîs e. Ê ku va sineta dikin însanê pîsê ji lê derketîne. Û yê ku bidine pey wa hej wa bikin, wa kilamê wa bêjin, dubare bikin û ezbere bikin, ew jî şirîkê wî gunî ne. Tu dimêzênê miletê ku dibê ez misliman im, Fatîha, sûretê Fatîhê nizanê. Duakê nizanê. Ayeteke Îslamê, ayeteke Quranê ezbere nekiriya. Lê ravê hemû kilama, hemû strana, hemû şerqiya ezbere ye. Hemû şerqiya ezbere dike. Lê Fatîha xwe nizanê. Kelîma şehadetê nizanê. Nizanê bê eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Nizanê bêjî. Musliman e, dibê ez musliman im û nizanê kelîma şehadetê. Lê hemû şerqiya, hemû kilama, hemû strana zanê. Ê ji bo li çi? Ji bo ku her tim wan guhdarî dikê. Ev sinetekî pîs e. Însanê ku vî sinetî meşgûl in, ji hemû kesî dewlemendtir û zengîntir in. Ya we çi menfîeta vê kilame tu li saetekê li tembûrê didê trilyon pere qezenç dikî. Çi menfîeta wî giha millet? Çi sineet, çi menfîet lê bû? Ya û textor û bijîşk ji millet re tedawiyê dikin, dermana filana çêdikin, wilqasî zengîn nabin. Muhendis in, karmend in, îşker in, dişixulin, emele ne, sibê heta êvarî înşaata çêdikin, înşaatê çêdikin, xercê çêdikin, di nav erda de li ber vê germê şivan in li çola, li ber wê germê li ber heywan û gavan û şivantiyê dikin. Yewmiya wa 150 milyon e. Çima ava ava sanatçiya şerqîciya çima ji hemû kesî zengîntir in? Sanatçî hene ku ji ji dewletekê zengîntir e. Fêmû? Ji dewleta zengîntir e. Kê wa zengîn dike? Miletê ehmeq û nezan. Rabbê alemê dibêje ya. Divê însanê ji rê derketî li pey wa diçin. Hege na ji rê derketî bane, ne ehmeq bana, ew hunermend û sanatçî û şerqîcî zengîn nedikirin. Yaw tê saetekê ji te re li tembûrê tê şerqiya dibêjê trilyon pera dikê berîka xwe de û diçê. Yaw çi menfîeta wa şerqiya gihata? Ana textorek werê emeliyatê bike, textorek werê dermana çêke, emelekek werê înşaatê bişixulê. Di nav erd de dişixulê menfîeta wî digihê însana. Yaw çi menfîeta va sanatçî û şerqî ciya gihaye millet? Ew ê kilama bêjin û milletê wa zengîn kê û êdî ew ê li erebê luk siwar bibin û wê di vîlla de bin û wê li keyf keyfa wa xwarin û vexwarin û cil û bergê wa li keyf û zewqa xwe mêzênin û li tehtîla û li filana û bi heramiya û filana meşxûl bin û hûn millet jî hûn ê di nav erd de Di nav erda sibê heta êvarî hûn ê deh qemyon bacan û patat û pîvaz û şebeş û pirteqal hûn ê bar bikin, yewmiya we 70 milyon e. Hûn ê werin wî 70 milyonî hûn ê hene konsêrê, hûn ê hene bidine wa şerqî û wa sanatçî wa şerqîciya. Hûn ê daweta xwe bikin, hûn ê bakine wa û hûn ê bidine wa. Ew ne ehmeqîtî ye, ne bêaqilîtî ye. Elhamdülillah. Çê nabê, kurik û keçik bi hevdû re bi telefonê xeber bidin heram e, guneh e. Yaw niha flortê bi hevdû re dikin nîşaniyê hev in, bi hev re xeber didin, xeber didin, xeber didin, ha eşqim, ha nizam çi, ha nizam çi, ha nizam çi. Xeber û meberê wilo xwe jê re dibêjin ku êdî dizewicin û êdî şer û pevçûk nava we de çêdibe ya û xeberdanê xwe hemû di zemanê nîşaniyê de gotin. Di wî zemanê heramiyê bê nîkah de gotin êdî piştî zewacê tiştekî wan namênê. Zafê wanê wilo êdî pay de dev ji hevdû diqerin. Erê heram e guna. Nexêr. Muzîk Şerqî ne gida rih a. Rih pê huzûrê nabînê. Dêna xwe bidê ku va şerqî, va kilama, va sanatçî û şerqî ciya dişopênin, zafê wan însanê serserî ne, serxweş in, jilêta li xwe didin, balyayê, esrarê, eroînê dikişênin, jilêta li xwe didin. Însanê psîkopat in. Muzîk şerqî huzûrê nade însanî. Qelb bi çi? Bi zikrê Allah bi qanûna Xwedê mutmeîn dibe. Ela bi zikrîllahî tetmeînnul qulûb. Rebê alemê dibe hişyar bin. Qelb bi zikrê Allah Teala yanî bi qanûna wî, bi kîtaba wî, bi Qur'ana wî mutmeîn dibe, huzûrê dibîne. Hemû. Qelb formata wî, antîvîrusa wî kîtaba Allah Teala ya. Qur'ana Xwedê ya. Belê. Gelî temaşevana. Ya we nîkaha xwe kiribê temam hûn karin bi hev re xeber bidin. Lê dîse jî yanî wele we nîkah jî kiribê ya baş hûn bi hev re xeber nedin. Yanî gelek wilo hevdu nîkah jî nîkaha xwe jî kirine pey re zêde zêde bi hev re xeber didin guneh e. Na mo îlahiya guhdarî bike ne guneh e. Li îlahiya mo guhdarî bike ne guneh e. Mesela Rabbê alemê di suretê Şuara de dibêje, dibê heçî şair in. Ê ji rê derketî li pey wa diçin, xwe di her xeberdanê pîs û fehş de xwe noq dikin, di nav şiîrê wa û şerqiyê wa de her teqlîtê pîsîtiyê heye, dibê ji xênî yê ku îman anîne emelê salih kiribin û zehf zikrê Xwedê bikin. Yanî wan yê ku îlahiyat dibêjin behsa Îslamê dikin, Behsa Quranê dikin, behsa teşwîqa li ser Îslamê dikin, ew ne guneh e. Ew guneh nîne. Belê, belê gelê temaşevana. Gelî temaşevan em ê li vê derê weşana xwe ya Facebookê em ê bi dawî bikin. Lê em ê TikTokê berdewam bikin. Min di xêr xweşê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya TikTok dibê mamoho bi kar bêne guneha ano. Ya di TikTokê de heger tu li tişta qenc û baş temaşe bikê guhdarî bikê ne guneh a. Lê tu li tişta heram û guneh tu guhdarî bikê ew jî heram a. Ana tu li vê dê tişta qenc halê hazir ez weaza dikim ez îslamê dibêjim ji min re xêr a tu jî guhdarî bikê ji te re jî xêr a. Lê wextê ku tişta pîs û fehş bêjim û tu jî guhdarî bikê ji min re jî guneh a û ji te re jî guneh a. Erê. Nexêr gelê temaşevana ez ne resmî îmam im. Ez îmamtiyê nakim ne resmî îmam im gelê temaşevana. Mesela şerqî hemû jî tiştê fahş û çepel tê de hene. Ez ê niha yekê şanî bikim. Sêv hat ji nav silîva, dibê kîlok di donîva, ew qîza nav dawetê. Qirka wê navbast û lîva. Lê sêvê. Tamam, we dît. Mesela di xeber ji wir anîn xebera di dua behsa pîrekê kir. Got ew qîza nav dawetê nizam stûyê wê çawa ye. Mesela ha wê got hûn wa têne ser dawetê xwe hûn têne dawetê wa kilambêja wa kemaçevana û dahol û zirna qîzê we xweşpê wa ve rût û tazî dikin röntgenê qîzê we û jinê we bûkê we dikişênin. Mesela dibê qirka wê bostek û nîva. Mesela pîva ye ha. Metre pîva ye. Ê wê qîzê xwe rût û tazî nekiribana, nehatane wê dawetê, röntgena wê nedikişandin. We dît gelî temaşevana. Hûn ê ênin wê behsa qîzê we kin, behsa pîrekê we bikin û pîrekê we rût û tazî wê xwe ji wa re hejênin û namûs û xîret serê wa zilamê wa de û mêrê wa û bavê wa û birayê wa de nîne. Yaw goyek li sûkê li çarşiyê leqay te were û jina te û keça te bi te re bê, bê ka bila jina te ji min re bireqisê. Tê qebûl bikê. Behsa devereke jina te bikê, tê qebûl bikê, tu qebûl nakê. Lê çima tê dî jina xwe rût û tazî dikê û tu bi xwe re dibê wê dawetê ey mêriko, ey zilamo. Û êdî ew kemaçevan, ew daholcî, ew zirnecî wê behsa keça te û jina te bikin. A ji te re. Sêv hat ji nav silîva, dibê kîlok didonîva. Ew qîza nav dawetê, qirka wê nav bostûnîva. Lê sêvê, lê sêvê. We dît, ev hê yek a. Ev hê yek a. Ev ê yek mînak. Êdî bi hezaran mînakê wilo behsa filan devera pîrekê û bêvan devera pîrekê wê bikê. Û jinê we jî wê xwe lê li ber reqisênin û ne ji we re ne xem a. Ev zilamê wilo bênamûs e deyûz e. Mêmû. Ew zilamê ku jina xwe bibe wê dawetê însanekî bênamûs e deyûz e. We dît gelê temaşevanan. Ew pîrekê rût û tazî xwe di wê govendê de direqisênin. Got wî hunermendî, wî hozanî, wî şerqîciyê got Xwedê behsa wî kiriye gotiye însanê pîsê ji lê derketî li pey wa diçin. Got ev şerqî û kilam negotane ew govend wê xwe li berê hejênin. Ê? Mezin e, mêrik hatiye wilo li di rexwa jina de û wa li govendê direqisêne. Hê? Tu dibînê, tu dibînê. Hûn dibînin? Yanî goya va he nuxmandiya ha, kirasê wê goyê dirêj a, mezin hûn dibînin. Ev e nuxmandiya bi destmal e na. Ew nuxmandin nayê hesêbê. Ferqa wê wê ya tazî jeb tune ya. Cilê wê lê teng in û xweşpêr wa qezilama ve dihejênê. Hûn dibînin? Mezina. Hûn wî tênin pera didinê de hûn dibê were di rex jinê me de bila jinê me xwe ji te re bireqisênin û em ê pera dine te. Got vî zilamî li sûkê were bi çengê jina te bigirê bê ka ji min re bireqise tê wî bikujê. Lê pişt de tu pera didiyê de tu dibê were di rex jinê min de bila jinê min ji te re bireqisin. Em ne bênamûsî û deyûzî ye. Belê gelê temaşevanan. Ez ê mijareke dî jî bêjim. Ez ê mînakê ornekekê bidim ji bo ku were fêhmê. Ana însanekî ku li cem dewletê sûcdar bê. Dewlet gotiye ev sûcdar e. Yanî teror e. Dewletê wî li ba xwe teror îlan kiriye, qebûl kiriye. Mehkûm e li cem dewletê. Dewletê wî kiriye lîsta terora de. Teror bê ne teror bê me ne tijî de. Piştî ku dewletê wî teror qebûl kir kire lîsta terora de. Were dikana te yan tu li sûkê, li deverekê, li çolekê, li erdekê, li bajarekî, li dikanekê, li deverekê tu wî bibînê. Tê fotrafekî pê re kişênê yan tu nakişênê? Ê? Tê fotrafê xwe pê re kişênê, vîdeoya xwe pê re kişênê yan na? Tê fotrafê xwe wî bavêjê li ser WhatsAppê, TikTokê, Facebookê tê kê yan na? Ê? Tu nakî. Çima? Yaw tu dibê dewlet ji vî zilamî aciz e, ji vî însanî aciz e. Wextê ku ez pê re fotrafekî bikişênim, wê dewlet were qirka min jî bigirê. Wê min jî kê hevalê wî ne wilo? Aha. Welew di nava xwe de keyfa te jê re werê jî. Tu cesaret nakê ku pê re fotraf bikişên û fotrafê xwe bavêjê ser WhatsAppê û TikTokê. Çima? Tu dibê wê dewlet min ceza bikê. Ê yaw evan însanê wilo jî weke vayê zilam xwe weke pîreka dikin, pîrek xwe weke zilama dikin. Qûnek ku zilam û zilam bi hev re wê pîsîtiyê dikin. Çima îro di TikTokê de milyon taqîbçî hûn taqîba wa dikin? Hûn duêta bare dikin. Hûn çima wextê ku li sûkê, li Batmanê, li Mêrdînê, li Midyatê, li deverekê hûn wa dibînin, li çarşiyê hûn stû wa hûn leqayê hevdû tên, çima wilo eşqa we tê hûn kêfa xwe ji wa re tênin? Yaw Rebê alemê dibê ev sinetekî pîs e. Ev însanê ji rê derketî ne. Ev ê ku zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dike. Zilam û zilam yaw di TikTokê de bi hev re xwestû hevdû re dikin weke jin û mêra pîsîtiyê bi hev re dikin. Keçik û keçik, kurik û kurik. Milyon taqîbçiyê wa hene û dikevine canlı yayînê de 2000 3000 wa temaşe dikin û bi milyona hediya ji wan re dişênin. Û duêta bi wan re dikin û keyfa xwe ji wan re tênin û vîdeoa bi wan re dikişênin, fotografa bi wan re dikişênin. Hûn jî şirîkê wî gunhî ne. Bê çawa yekî got dewlet jê aciz bê, hûn pê re cesaret nakin, hûn fotografa nakişênin. Hûn dibê dewletê me jî ceza kê. Hûn ji dewletê ditirsin, eynî wilo ê ku Xwedê jî jê aciz bê, dibê ku hûn pê re fotografa nekişênin û hûn lanetê lê bibarênin û hûn keyfa xwe jê re newînin. Ha. Rûtbûn di İslamê de ne heram e ku pîre xwe rût û tazî bike. Belê. Çawa tu dirabê di rex pîrekeke rût û tazî de tu fotografa bikişênî. Ew pîrek ji xwe ve nuxmandiya diçê hevala wê a rût û taziyê pê re fotografa dikişênî. Ew zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin. Rabbê alemê gotiye fêla pîs a şenî'a li ser rûyê erdê ye. Xwedê jê aciz e. Çima tu bûyî însanî re tu duwêta dikê tu fotografa dikişênî? Fêm bû? Teqlîda wana nekin. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Mijareke dî behsa ziman. Ez ê dîsa dubare bikim. Ez ewil bang li miletê me yê Kurd dikim. Gelî Kurdan. Gelî va Kurdê me yê li bajarê Banî, weke Stenbolê, Enqera, Îzmîrê li va bajarê Tirkan. Bi zarwê xwe re bi Kurdî xeber bidin. Hûn bi zarwê xwe re bi kurdî xeber nedin piştî we re ew zarwê we êdî nema zanin bi kurdî. Êdî zarwê wan zarwa wê tam zimanê xwe yê kurdî winda bikin. Êdî ziman wê winda bibê. Rabbê alemê di sûretê Rûm ayeta 22 de dibêje çi? Wa min ayatî îxtîlafu elsînetîkum wa elwanîkum. Ji ayet û nîşanên Allah Tealayê ne wek hebûna zimanê we ne wek hebûna rengê we ku rengê we û zimanê we ji hev cuda cuda ye, ev jî ayetên a Allah Teala ne. Her zimanek ayetek Allah Teala ye. Divê ku hûn nehêlin ev ayet winda bibe. Wexta ku tu kurd î tu bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nedê ew ziman wê winda bê. Ava em dibînin yaw gelek miletê me li va bajara ya mezin ev deh salê wan e pênc salê wan e çûne nav va bajarê banî bi zarokê xwe re di malê de jin û mêr dê û bav bi zarokê xwe re bi tirkî bi tirkî diştexilin bi kurdî xeber nadin. Kê wan têne gund bi kurdî nizanin xeber bidin. Wilo nekin. Çi? Kerem kam. Kerem ket xêr. Kat çawa ye xalo? Baş in cano sabê hûn çawan in? Em ê taqîb kê bikin em ê te taqîb bikin. Tu ji ku direyî? Mêrdînê min. Ji Mêrdînê ser çava tu ji ku da Mêrdînê? Ez Yenişehîr. De baş ya ka pirsê te hene got pirsa ji min bikê. Çi? Çi? Pirsê wa hene pirsê wa. Na. E tamam de naxwe bi xatirê wa. Gelî temaşevana ez ê yeke dî meseleke dî ji we re bêjim. Di TikTokê de pîrekek hebû û nas dikin ne hewcê navê wê bêjim. Wala navê wê jî nayê bîra min. Berê şelpa li serê wê bû. Niha şelpa avêtiya. Yanî aqapaliya, nuxmandî bûya, niha açiq yanî xwe vekiriye, wilo dibêjin. Berê qapalî bûye, nuxmandiye, niha xwe açiq kiriye, xwe vekiriye. Ne ew ne wilo bûye. Berê jî na qapalî bû, berê jî na teseturê bû û niha jî ne tesetur e. Ya hema bi şelpe tenê tesetur çênabe. Yanî ku pora xwe girt, pora xwe nuxumand, şelpekek da serê xwe, êdî nuxumandin tesetur çêdibe na. Ya vîdyoyê wê ê zemanê şelpa, zemanê te ku şelpe li serê wê bû û piştî ku şelpa avêt vîdyoyê wan bidine ber hev eynî hereket in. Fihêtî nîne, şermî nîne. Yanî wextê ku şelpa li serê wê jî bû. Wexta ku şelpa li serê wê jî bû. Dîsa eynî hereket dikirin, vîdyoyê wê eynî hereket dikin. Fêt nake, şerm nake, eybî nîna. Niha êdî şelpa xwe avêtê dîsa eynî hereket in. Yaw tesettûr ew e ku a fêtokî bê, eyb bikê, şerm bikê. Weke keça Şueyb pêxember got ku bi heya dimeşiya. Meşa wê bi heya fêhêtî bû. A. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Em ê li vê dirê weşana xwe zindî bi dawî bikin ne bes e. Ev çend deqe çêbûn gelî temaşevana? Hûn zanin ku ev çend deqe ne? Gelê temaşevanan ji Qur'ana pîroz çend ayeta me bêjin. Mesela Suretê Şura ayet 21. Tam vî hevalî qebûl bikin hevalê Masum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat hevalê Masum. Xêr hatî. Xêra xwe te be çawa duruma te çawa yî? Sami Xwedê ştadê aman baş in rehet bin. Xwedê pêxember te razî be, bire te sax, bire te selamet be. Zaro ma re çawa nîşele gi baş min gi selamet îşele. Tu ji ku direyî? Ez Diyarbekir. Ceylan Parsaro. Ha ser çavan û wesanin. Xwedê te razî be, Xwedê çavê te re be. Abê tu ji tu ne ji Qiziltepe yî xoce. Na, ji Kerboranê me, Kerboran Xelîla. Kelgoran. Kerbonan dar geçit. Nêzî Midyatê ye. He, li hinda hinda Cizîrê ne were. Nêzî Cizîrê yanî Midyatê lo nêzî Midyatê war. Hezexê. Ser çavê me le. Durma te çawa ye? Quran ez te hez dikim ez tim tim yayînê te de vek min dibînî nabînî nizanim. Ser çavan e ehlen ve sehlen. Tu li keşfetê deket pêşiya me bayqos du meh sê meh berê. Xwedê hanê peyvê te bi geşt hanê pir xweş e em te pir gudarî dike hevalê me me cemaet te gudarî dike Quran. Baş e Xwedê ji we razî be silafa li hevalê we jî cemaeta we jî dikim. Ê min got pirsê te hene got tu pirsina bikê pirs mirsê we hene. Wele xalê min çawa bêjim anka vê deqê wele min te yanî dî min got ez te çi bikim min halê te sewal bikim. Ê baş e Xwedê ji te razî be. Erê wele wele wekî di. Ala te ava bî hevalê berçavkek ji me re şan hevalê. Çêtir zane xweş e. Ê me gel zanim. Min got dikana te ya telefona ya. Erê. Ha. E baş e. Ana ya pê min ama tu bê ameyî. Telefon telefon lazim be, tişmisek lazim be. Ceylan Pınar Kızıltepe hani me jêre uygun jêr çê bike. Baş e. Xwedê ji te razî be. Xwedê xêra we qebûl ke. Xwedê ji te jî razî be. Wala heta dest me têm yardımcı dibe. Baş e Xwedê ji we razî be. Wala Xwedê. Got kelîma şehadetê. Tu karê ji me re bêje kelîma şehadetê. Erê Xwedê. Eka bi xêra xwe bêje. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Baş e. Mana wê jî tu karê mana wê ji me re bêjî. Mana wê Xwedê divê ne ne yanlış mı divê Allah birdir Peygamberi Hazreti Muhammed tişkî were ya az Ya meze tamam Allah yekî tenê ye. Allahu ehad. Lê belê di vir de ne behsa dibê Allah yek a. Dibê la ilahe illallah ez bawer dikim eşhedû mana ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Yanî ji Allah pê ve ez tu îlaha qebûl nakim. Îlah mana wê çi ya? Îlah yê ku mo jê re taat û teslîmiyetê bike. Îlah yê ku mo qanûn û nîzamê wî qebûl bike. Îlah mana wê ev a. Yanî ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Îlahê sixta, zehf in. Yanî ji xeyrî Allah yê ku qanûna çêdikin. Ji xeyrî Allah yê ku anayasa, emr û fermana li însana dikin û anayasa çêdikin zehf in. Evane îlahê sixte ne. Em van îlahê sixte red dikin, înkar dikin. Em Allah tenê ji xwe re îlah qebûl dikin. Tu emr û fermanê kê qebûl bikê te wî kirê îlahê xwe. Em emr û fermanê tu kesî, qanûn û nîzam û sîstemê ti beşerekî qebûl nakin îllallah ji qanûna Allah pê ve. Û dîsa wa eşhedû enne Muhammed Resûlullah ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. A mane wê ev e. Erê xoca. Ja xoca kî tişkî te sewal kim ya. Belê. Yani şu an hinek hinek insan nexweşê wan heye Dibe cem şêxa vanê debe şêxe debe mesela hanê her insan Xwedê Teala çiyek dayê çawa bêjim dibe cem şêxa hinek pê baş dibe hinek hanê duruma wan baş nabe îca dibe cem şêxa van şêxê nivişta çê dike van niviştana hanê zirara wê heyî ka wê heyî çi Însanê nexweş miho nabe cem mala û cem şêxa. Wezîfa mala wezîfa şêxa ne tedawîkirina nexweşa ye. Heger bira mala bê vî îşî nake. Mala wezîfa wî ku îslamê bêjê. Wezîfa mala ku qanûna Xwedê, Quran û hedîsê ji me re bêjê. Helal û heram, emr û fermanê Xwedê ji me re bêjê. Wezîfa mala, wezîfa şêxa ev a. Ku heqîqî şêx bê, heqîqî mala bê, ew ê Quranê, ayet û hedîs û dîn, qanûna Xwedê ji me re bêjê. Mala, şêx nikarê nexweşa rehet bike. Heger nexweş bê, em ê wî bibine textor. Em ê hene ba textor derman û îlacê ku Xwedê daye em ê bixwin, vexwin, bişixulênin de ku Xwedê bixwaze şafî Allah e wê Xwedê wê Xwedê şîfayê bike. Ewanê wilo ku bê em ê ka nivişta çêkin û êdî zehfê wana pera ji xelkê distênin falan bêvan ewanê wilo Divê di her cem sêxekî divê mesela hal mesela nexweşê me hanê divê cina dikeve divê dikeve erdê divê divê cem şêx ra divê divê awan nivişte hazir divê awan nivişte ku ji rak divê ser milyonî ê ez tişmiştê wa bawer nakim çima bawer nakim insanekî insanekî şêx insanekî şêx bi pera naxwazir ya xwarê re pera naxwazir Guneh guneh guneh. Ew ew şêx nikare wa wa cin mina got bê cin hatine wî vira. Cin nayêne wî û cin hatibin jî kes nikane wa cina jê dûr bike. Ew însanê ku wilo dike ew tîcaretê ji xwe re dike. Heqîqî şêx bê, heqîqî mala bê yanî ku ilim xwendibê wilo nake. Êdî ê ne xwendevan, ê ne heqîqî wilo dikin. Xoca ji te çawa bêjim ya Nexweşekî me heye Havza Qaybilê heye çawa bêjim sere emeliyatê piş emeliyatê de çû mirinê ema tibê mir û vegeriya îja jê pê ve tê ê berê însanê nas dike her tişê zane zane jê pê ve jê pê ve xoca Haka xwe şîfa bike wê şîfa kes nikare. Haka xwe teala bi dermana wî şîfa kir li cem xwe ve wî şîfa jê re şiyand şiyand ne şiyand kes nikare tiştekî jê re bike. Wala xoca biner çixwa bir xeste bire tomografî olsun hani film milimê wê kiş kişan her temî çê nabe nexwaze çê nabe tu çi jî bike çê nabe ew destê xwedê de kes nikare tiştekî bike nebine cem ziyareta nebine cem şêxa mala Wija hevalê Belkî hineke dî em hildine weşanê. Erê. Îca tu Şêx Bûbo nas dikî Şêx Bûbo Şwêran Şar. Na nas nakim. Şêx Bûbê Kalê. Nas nakim. Ew jî însan dihere cem ya xalê min î heq a. Belê. Ya feyde nake. Bila neçine cem. Na bila neçine cem. Ya wala. Nikare tiştek. Xoca hinek insan mesela te çawa bêjim ka insan pê xwe ew dike hinek ê ser baş bûyî jî heye. Ya ew ne ew ne ser destê wî baş bûna. Ew Xwedê Teala wekî dî baş kiriya. Nexêr. Ser Bila neçine cem. Na na. Xalik avê serê dikine xoca. Avê serê dikine. Em ne ti sineta. Em ne ti sineta. Çimkî wa qurbana Xwedê min ez çiwa bawer nakim. Ya pir yani çiwa rast. Avana hemû. Belê vira vira. Belê. Ê da baş e dena xwe Xwedê rehetiyê bide. Ser çava xalê xwe de ev rê te ne te heyî. Xwedê razî be ser çavê min a. Me taqîb bikin hûn û hevalê xwe me taqîb bikin. Me taqîb kir xalo. Ê da baş e oxil ser çava. Emanetî Xwedê be Xwedê rehetiyê bide. Alemê dibêje çi? Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huve şîfaun ve rehmetun lil mu'minin. Dibê em vê di vê Qur'anê de ayet ne wilo dişênin ku ji mumina re, ji bawermenda re bibe şîfa û bibe rehm. Yanî ev Qur'an şîfa ye, rehm e. Dibe sebebê şîfayê, şîfaya madî û manewî ji bawermenda tenê re, ji kafira re nabe şîfa. Yanî însanê bawermend dibe ku Xwedê Teala gava bixwaze bi wê ayetê te jê re xwend ew li ser xwe bixwîne Xwedê Teala wê ayetê bike şîfa. Lê vêya ku îdeal û nivişta çêdikin filan bêvan ew pê rehet bibe bi wê niviştê ew wilo nîna. Ha bi xwendina Quranê dibe ku Xwedê Teala gava te Quran li ser xwend dibe ku Xwedê Teala şîfayê bike. Lê mana wê ne ew e ku êdî yekî nexweş bê bila neçe tedawî nebe û dermana nexwê û nevexwê hema bila ayetê li ser xwe bixwênê mana wê ne ev e. Şîfa destê Allah Teala de ye. Belê gelê temaşevanê ku bixwazê qemera ji me re bişênê bila kerem kên. Gelê temaşevana. Ma xweyî bo ayetekê em bixwînin û heta wilo vî hevalê me hat ava bila serdar werê. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Eyda şuan tu hoşi. Ya sabi hoşlan u çavun baş. Baş ya Xwedê şiraz be rehman be. Xwedê gî Seydo pirsiyar kişta bikim ya. Kerem kam. Ev yani mişger ku pirsî pirs kiriye hinek mesela tam nekoriye cevabı bide. Bes bu gesta pirsiyar bikim. Bele. Ez benê Afrika de qabîlek wele heye ev yê henê dînê xwe ji dê bavê xwe elimiye. Quran ji wan re neçûwa, televizyona vanî ne, goştê xav dixwin, insan bedena çiplaq in. Bes xeberê we ji dînê nîne. Aqibete ve çi ye? Tamam wextê ku xebera wa ji İslamê tune bê qet bi ti dînî nehesiyana yanî heya wa ji İslamê tune ya. Îslam nebîstina heta ew ji xêrî Îslamê ev dînê weka Hezretî Îsa ji xwe dînê Hezretî Îsa jî dînê Hezretî Mûsa jî dînê hemû pêxembera Îslam a. Yanî haya wa ji ti pêxemberekî tune ye. Wextê ku haya wa ji Îsa û Mûsa pêxember hebe wê haya wa ji Muhemed pêxember ê dawiyê jî wê çêbûbe. Ana fillah û Yehûdiyê dinyayê Hemû heya wa ji Muhammed pêxember heya. Filahekî Yehûdiyekî ku Muhammed pêxember nebihîstibê tune ya. Ew filah û Yehûdî navê Muhammed bihîstine ku îmanê bi Muhammed newênin ew dibine kafir ehlê cehnemê ne. Ew ne misliman in. Êdî avan qebîlê ku jê navê tu pêxemberekî nebihîstina ew pê gunehkar nabin. Ew înşallah ew ne mesûl in. Xwedê teyîd seyda em însanê mesela eglebê Kurd hingam Xwedê didin em ji dînî ji dê bavê xwe dielimine. Weye dî bavê me diya me misilman bê em ser rê we da misilmantiyê dewam dikî. Xwedê Teala rê me şa jî nekê ya ti kesî jî ya hemî misilmana. Ji ber wê biqasî me pirsî min serê min de were ew dî çêbî were ferqa we dîna neke ana seyda. Ferqa we dîna neke ana. Ana evê me gotî ji te re. Erê. Ya ana ê ku dawa İslamê neçûbîye de navê Muhammed nebihîstibê, navê Qur'anê nebihîstibê, navê İslamê nebihîstibê, qet nebihîstiya ew ya gunehkar nabe, ew ya ne mesûl e, ne ne berpirsiyar e. Erê erê. Cihê cennet e, nexwe Seydo. Belê. Erê erê. Xwedê ji te razî be Seydo, ez te tehkîm dikime. Xwedê egire ez te gelek şopînime yanî heş tegalê te dikime, sohbet te dikime. Xwedê Teala ji te razî be. Ez Cizîrê wek gotî ji te yayîne dikime. Çavar an wesana. Te here bî Seydoyê delal. Te bi rêya emanetê Xwedê be. Amale Çetin tamam. Ser çavan inşallah me te hildin. Ev heval çû. Hevalê Çetin Kerem kam. Seyda silav û rêz. Ser çavanê wisalan xêratî. Nava xêrê da bê Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te. Muga me carê bêjin esselamu aleykum. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kam. Tu baş î inşallah Seyda. Xwedê şad hûn çawan baş. Xwedê ji te razî be, xulamê te me. Xwedê îmanê bide. Seyda çend heb soriyê min ji te re ne. Kerem kam. Ev melê Diyanetê, ev seydayê Diyanetê, baliyê Diyanetê. Dengê min tê seyda. Erê erê dengê te tê bêja. Ez guhdarî dikim bêja. Ev seydayê melê Diyanetê, melê ku ji Diyanetê re xizmet dikin, heqê wan de tu çi dibêjî? Vêga dizanê ne mala tenê. Ne ne behsa dewleteke gonê İslamî bê. Dewleteke gonê İslam bê. Layıklık bê, demokrasî bê, komünîzm bê, sosyalîzm bê. Yanî qanûnê beşeriyê tê hakim û yönetim bê. Hemû memûrê wê ferq nake. Hemû eynî na. Ji wê sîstemê re xizmetê dikin. Xilas ne behsa malat, ne behsa sinifekî tenê bike. Hemû sinif. Ana tu meelm bê. Tu çi îşî dikê? Ez îşê înşatê dikim Seyda. Heger tu me'en bê, heger tu nizam çi bê, welhasil tu me'mûrek bê. Tu çi me'mûrê wê dewletê bê, tu ji wê dewletê re tu xizmetê dikê û xilas qediya çû. Gava dewlet xeyrî îslamî bê, dewlet ne ya îslamê bê û halê hazir ti dewletê îslamê jî nîn in, hemû eynî ne, ji wê sîstemê re xizmetê dikin. Yanî me'mûrê dewletê ne. Me'mûr ma'na wî çi ye? Yanî di bin emrê wê sîstemê de ne. Êdî ne ne me'en tenê. Me'en bin, textor bin, welhasil êdî mala bin kî bê bila bibe. Hemû eynî ne. Saet xweş Seyda. Mele pekî li mêja pey wan qebûl dibe yanî caiz e ne caiz e. Tu diçî xutbê û behsa van tiştê ew dikin. Layıklıkê işte yani çi kaxit ji wan re çûbe ew tişt dişteqilin wê xeber didin. Allah Teala da di mala Allah Teala de dibê qanûna wî tenê werê gotin. Qanûna beşerî wextê ku siyaseta beşerî werê kirin ew hingî nabe xutbe. Siyaseta beşerî layıklık û demokrasî komunîzm li wê camiyê werê gotin ew nabe mala Xwedê ew nebû xutbe. Dibê ku Quran werê gotin. Quran. Belê. Mele me hebû Mele Adem camiya me gurev dikir ew jî Kurd bû Mele Kurd bû û tiştê rast dişteqilî ji ber wî wî ji gurevê avêtin. Belê. Erê. Yani ev ji zimanê me Kurda re ya jî behsa Kurda bikin behsa ku zulma ser Kurda bikin Hemen ya wan ji gurevê davêjin û ya jî ceza didin wan. Belê. Ew dibê ku tu weke sîstemê biştanê û qediya çû. Belê. Xwedê ji te razî be yanî ev sorê min got çika ev seyda van soriyê min çi cewab dide yanî rast cewab dide ya nade ez jî em jî dînê îslamê taqîb dikin araştirmîş dikin çika min got fikrî çawa ne fikrê te zaf baş in seyda. Ne baş e ser çavan ehlen we sehlen. Xwedê ji te razî be, Xwedê rehetiyê bide û bimîne di xweşiyê de. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Aman ya Abdullah. Aman ya Abdullah Kerem Kan. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hocam pirseke min işte çê bibane ya. Hocam weke vî biyê goçûyî ben digim em malayê me û bê go pişanekê mêş dikin gora tağutê me gora tağutê kafirin ne kafirin. Li mêja li mêja piştwanekê dibê nabê hocam. Mesela kafirtiyê ne meseleke golo ser linga tu qerarê bidê filan kes kafir e yan filan kes ne kafir e. Weke hinek emeliyat te dê hinek nexweş tedawî hene textor li ser linga wilo saliq ocaxiyê ser linga pansuman nake û te naşênê malê. Hinek nexweş hene hûr û kûr in. Dibê heftîkê tu li wê dê razê, te bikişêne yoxun baqimê, te têxê emeliyatxanê de û ewqa textor ser serê te bigihêne hev, Textor, wilo jê re tedawî lazim dibe. Textor, ka zû qerarê bida, nexweşiya min kanser e an na? Ya wilo bi dest xwe re ka wê tedawî bike, wilo çênabe ew ne normal yara bandiyeke, pansumaneke, derzîke, sirûmeke lêxe û here mala xwe. Çênabe. Em mesela kufrê, mesela kî kafir e kî ne kafir e bi derbê de em nikarin hema rajine mohrekê filan kes kafir filan kes ne kafir, filan kes kafir filan kes ne kafir. Em nikarin wilo bêjin. Dibe ku mo hûr û kûr li masa emeliyatê wî nexweşî gêrkê û hûr û kûr tehlîlê wî, filîmê wî di laboratuwarê de temografî, MR, ultrason, tehlîl, mehlîl hemûan bikişênin û ji nû em qerarê bidin em emeliyata wî bikin. Ev ne meseleke hal û di deqa de ez ji te re bêjim. Ev wilo çênabe. Hocam heqî li gora Qur'anê mesela gora Qur'anê Beqere sûretî bû. Tamam. Li gora Qur'anê di deqa de ev îş safî nabe. Tamam. Ez nikarim halo ji te re bêjim. Divê ku em hûr û kûr li ser biştexilin. Ev ne meseleke wilo rehet e. E hocam ka biştexila em ê li te Husên hocam. Ne nikarim niha bêjim no. Tu nikarî niha li min be. Ez daîm dibêjim canlı yayîne de car carna tên me serê. Ez her taym ku tu li wezê min guhdarî kiribê ez ez dibêjim here li youtubê wezê min mêzêna, di facebookê de li wezê min mêzêna û di vir de canlı yayînê min mêzêna û êdî daîm ji xwe re guhdarî bika tê ji xwe re netîcekê tiştîna fêm bikî. Doğru hoca Doğru hoca Doğru hoca em meleke temaşe dikin ya gu hani el gora Kur'an bêjin mesela Beqere suresi digoye gu ilmê me û çika me Ya Kur'an mesele mesele em nikarin nihar ser vê em nikarin xeber bidin. Ka niha bi xatirê te. Dayt hoca. Gelê temaşevanan. Em yekî dî jî mêvanekî dî jî qebûl bikin. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawi Seyda baş inşallah. Sabi Xwedê ji razî bûn baş. Seyda me hinek soruya ji te pirs kirane ya. Ser çava. Seyda Bitcoin helal e ya haram e? Haram haram. Haram e. Seyda pere haram e qê pere. Belê haram e. Em emek din berde Seyda em êvarê heta şeveqê em serîne ser telefonane. Haram e haram. Tu sed salî jî li ber bê tu tebê bînî haram e û qediya çû. Ew ê ku diziyê tê jî zehf tebê dibînî. Naxwe min got. Ez jî ez ê werim carê diziya te bikim. Wextê ku ez wê diziyê dikim ez zehf tebê dibînim. Ê naxwe ez jî tebê dibînim. Dizî naxwe helal e. Seyda qê pere haram e, zêr haram e, dolar haram e. Ew haram e, ew ew pere qezençkirina bi wî rê haram e, haram e qediya çû. Dû dirêj neke. Ê Seyda tu vegir TikTokê de tu pere kar dikî ew jî haram e. Na ne haram e. Wedê wekî haram e Seyda. Ma ez ma tiştê haram Dinê li vê dibêjim. Heyra beyta te gotiye ya Resulallah. Ana bawerim te gotiye ya Resulallah. Gotiye bişênin. و dê wekîle tê herama. Ker kutî telaqî insanî kuştara. Neden pislik ne insan İnsan avara, serseri. Ha Kerem. Selam aleyküm. Belê. Seda çay baş inşallah. Dengê min tê Seyda. Şana zindî dema xêr e. Belê. Min got dengê min tê Seyda. Belê malê min xwedê şîn razî be. Ne de baş saçama. Belê, kerem ket bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be, Xwedê heylê te xweş ke. Çay Seyda baş inşallah. Xwedê ji te razî be. Kerem kem got pirsê te hebin kerem kem. Belê Seyda. Seyda pirsyarekî ji te dikim min divê yekî te aciz nebî bersiva wê bidî. Seyda qenaeta te û gorê xwendina te alim çi kes e? Alim kî ye? Alim çi kes e? Alim alim kî ye? Alim mana zana yani ê go İslamê zanibê, helal haram zanibê, Quranê zanibê, sunnetê, hedîsê zanibê, Dînê xwe nas bike ev alim e yanî. Em çi dibêjîn? Ê de ka de zû pirsa xwe bike lê înternet qut dibe. Dibêjin. Heval interneta te zayıf e. Ew alimê ilmê Xwedê dixwînit û emel Heval interneta te zayıf e, interneta te qut dibe. Ya alim ew e ku bi ilmê xwe emel bike û ew ê ku dînê xwe nas dike, zanê. Îdî alimê ku bi ilmê xwe emel bike ew heqîqî warisê pêxember e. Alimê ku bi ilmê xwe emel neke û wan ayet û hedîsa bifiroşê û veşêrê ew însan zikê xwe dadigirê ji agirê cehenemê û xilas. Belê gelê temaşevana van nîvro nêzîk bûye. Em ê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mala we tev dava. Ya mêzene gelê temaşevana. Wextê ku min bi yekî re xeber da, divê ku min îşekî dî nekê. Ya û jalekî ve min re xeber dê û jalekî ve tu çixara xwe dikişênî. Ya ma zê li benda çixara te hema wê du deqê gotê min re xeber dê wî du deqê çixarê nekişêne. Heval. Xeberdana xwe nîvî wê bêjê, nîvê dî Êdî nîvê dî ez ê li benda te bim. Ya wan nikarim li benda heta te çixara xwe bikişênê. Pirsa xwe bika û êdî pişt te pakêtekê bi hev re dikişênê min ne tişte ye. Erê û çixara heram a. Tiştê ku zerarê bidê bedena însanî, zerarê bidê aqilê însanî, zerarê bidê mal, zerarê bidê neslê, zerarê bidê can, zerarê bidê dîn evane hemû heram in. Di îslamê de pênc tişt. Dibê ku wene parastin, wene muhafazekirin. Mecbûr e, ferz e ku pênc tişt wene parastin. Can, rih yanî. Mal, dîn, namûs û ya dî aqil. Pênc. Ev pênc tişt Mecbûr e were parastin. Dîn, divê ku dîn were parastin. Tiştê ku zirarê bidê dîn heram e. Can divê ku were parastin. Tiştê ku zirarê bidê can heram e. Mal divê ku were parastin. Tiştê ku zirarê bidê mal heram e. Nesil yanî namûs, zuriyet divê ku were parastin. Tiştê ku zirarê bidê neslê, zuriyetê tevlî hevdû bike weke zinayê, çîplaqbûnê, bêedebî, bêheyayiyê ev heram e. Aqil divê ku were parastin. Tiştê ku zirarê bidê aqil ew heram e. Ê ev çixare zirarê dê malê min ho jî û zirarê dê bedena min ho jî. Gelê temaşevana van nîvro nêzîk bûye em ê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mênê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.